Dembaş bînerên Paytext Media. Diyar e ku nêzîk û demjimêr nehê ev şeve ji encamê şerekê di navbera du binemalan de li Sinûrê bi senterê nahiya Giresên şera teqeyekê zor hatiye encamdan di navbera wan her du aliyan de. Ez niha li beramber nexweşxana Tengaviya Akrê ku bi navê Gulan hatiye naskirin li wêrê me. Li dîv ew zanyariyên bi dest me keftî li encamê şera teqê zor ku hatiye kirin yek ji polîsên çalakiyên medenî bi navê Îmad Fuad birîndar e ku jiyê wî 26 sal e. Li dîv ew zanyariyên ne fermî ku bi dest me jî keftî ew çend kesên dî jî hatine birîndarkirin. Lê ew zanyariya ne fermî ne ta niha ji ber ku berdevkê Saxlamiya Akrê Nêçîrvan Herkî da diyarkirin ta niha tenê êk kes hatiye nexweşxana Tengaviya Akrê bi merema wergirtina çareseriyê. Birîndarên dî jî renge hebin lê bi awayekê fermî hîç kesên dî nehatine nexweşxana Gulan ya Akrê. Li dîv ew zanyariyên gehiştiye me niha jî çendîn hêzên dezgehên îmnahiyê hatine senterê nahiya Giresin ji bo yekê ku ew rewşa aloza ew rewşa ku çekên giran hatiye bikarînan kontrol bikin. Li dîv ew zanyariyên dest paytext medya jî hatiye dest me keftî. Ew kesê ku bi çekî hatiye birîndarkirin ku polîsên çalakiyên medenî ye li demê da ku rewşa rewşê aram ket û kontrola şerê biketin ew kese hatiye birîndarkirin lê ew li dîv ew zanyariyên dest me keftî rewşa wî niha da baş ew niha jî tîmên firyanguzariyên Akrê û çendîn ambulans û hêzên îmnahiyê berev sinûrê nahiya Giresênê ve çûyne taybetî jî ku ew şere di navbera du binemalan de bûye di nava senterê nahiya Girdesên de. Hêzeka zora emnî heta ji ji layê Hevlêr û Dihûkê jî ve hatine da ku rewş aram bîtin. Ta niha ji ew demê ku nûke de ez live da me şera teqel sinûrê nahiya Giresên di nava senterî de yê berdewam e. Niha jî da qerebalixiyeka zor li beramber nexweşxana Tengaviya Akrê dihête dîtin û li dîv ew gotinên berdevkê saxlamiya qeza Akrê Nêçîrvan Herkî da diyarkirin. Nexweşxana wan hemî amadekariyên xwe tîmên firyanguzarî ya saxlamî hemî amade başiyê dane da ku eger birîndarên dî jî hebin ew bişên çareseriyana wana werbigirin. Beramber dergehê serekiyê nexweşxana Gulan û em dîmenan şêweyekî zindî ji bo bînerên paytext medya veguhêzîn. Li vêrê jî wek dîmenan da diyar em bêjin xêzanên her du la nehatine nexweşxanê. Tenê ew xêzan ew kesê ew polîsê hatiye birîndarkirin li vê ye. Li dîv ew zanyariyên dest me jî keftî ew bû cara sêye ew şera teqe li sinûrê nahiya Giresênî bihête encamdan. Lê ev care ev şere bi şêweyekê gelekê qurs an çekê giran li sinûrê nahiya Giresê zêdetir ji demjimêrekê li ser borî ta niha jî ku berdewam e ew şera teqe di navbera her du binemalan ji bo kêşeyeka kevin vedigerê ta niha jî ya berdewam e.